Ey gidî Adar. Ey gidî Adara bextreş. Çi hesab û kînê te bi me re heye nizanim. Te carekê tenê berê xwe neda me û tu nekeniya. Kul û êş û kîn e. Do Kerkûk bû, îro jî va Efrîn e. Te xwîna çend ciwanê me li 12 Adarê rijand, hîn jî kela te hênik nebûye. Ey Adara bextreş, hîn jî kela te hinik nebûye. Tê me di kurê derxe Adarê. Erê nabe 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 Efrîna min nabe nabe Delala min nabe nabe Erê nabe bavo nabe dayê nabe Xwişkê nabe bira nabe. Me pişta xwe dayî warê xwe bi dilkî ji kestî bi çavên bihêsir nigekî me li pêşe yek li paşe destê me ji Efrîna me nabe derdê me giran e birîna me kûr e çare lê nabe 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 erê bavo nabe dayê nabe xwişkê nabe bira nabe. Dengê me ketiye îdî bilind nabe Dinya hemî di xew de ne şiyar nabe Bira nabe, xwişkê nabe, bavo nabe. Ey gidî bira, ey gidî bira. Diyarbekir. Qey hûn kor bûne, hûn ker bûne an jî lal bûne. Qîrîna zarokan nabihîzin, hawara dayikan nabihîzin, hêsirên bavan nabînin. Ey Diyarbekir, yan jî çavê we nabîne. Warê mezlûm û egîdan, warê Şêx Seîdan, keleha mêran çima îro hûn bêdeng man? Ey Diyarbekir, Diyarbekir, Amedê. Efrîna min got serê vê sibekê dilê me evdalê Xwedê ji dila dilekî delo dînim. Ez ê berê xwe bidim Diyarbekira paytext warê mezlûm û egîda li qapî bi qapî xînim. Ez ê bêjim Kurdino ma hûn kir û lal bûne yan jî ava reş bi çavê we dihatiye hûn nabînin. Çima hûn ker û kor û lal bûne deng ji xwe nînin. Kul û derd û êşê Efrîna min nabînin. Erê nabe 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 baba nabe dayê nabe. Efrîna me li ber çavê me dişewtînin. Çare lê nabe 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 babo nabe dayê nabe. Êvar baş. Êvar baş Kurdino. Êvara we hemiya bi xêr û xweşî be. Bi hêvî me ku hûn di nava xêr û xweşiyê de bin. Her tim şad û bextewar bin. Êvar baş Kurda, êvar baş Cindirês, êvar baş Çiyê, êvar baş Rajo, Dilbêl û Şara. Êvar baş Kurd û Kurdistan. Di destpêkê de em ê bibêjin serê gelê Kurd sax be, serê mal û malbatên Kurdaxiyan sax be, serê we hemiyan sax be, serê me jî sax be. Cihê wan Kurdan, cihê wan mirovan, cihê wan lehengan aramî û bihişt e. Bûyereke nû, bûyereke giran bû, bûyereke bi êş û jan û şewat bû, bi birîn û kul wek ziyaneke mezin bû. Hîna hêstirên Kurdaxiyan ji zor û zehmetiyên dagirkeriyê û dizî û talankirina çeteyan û nandozan hîn hêstirên wan ziwa nebûne. Erdheja malwêran gihîşte malên me. Binêrin li dîrokê bi sedan sal lêdan, kuştin, koçberî bi heqê me kirin. Bi sedan sal nan û dan û av û axa me xwarin û vexwarin. Bi sedan sal em ji xwe re kirin kole û xulam û penaber. Bi sedhezaran xelk û jin û dayik û bavên me li ser destên wan hatin kuştin. Wate van rojan dostin û hevalin û kurdin û kurdaxîn û kurdistanîn û mirovin û welatparêzin û gelê Sûriyeyê aştîxwaz. Weke eynî van rojan tang û topên dewleta Tirkiyê li ser serê me dihate xwar. Qêreqêra zarok û dayikan bû, berê xwe dabûn nebûn û hebûnan. Di van rojên hestiyar de, di van rojên hesas de, di van rojên ku mirov nikare ji mirovatiya xwe xwe baz bide ya xwe bide aliyekî. Weke van rojan berî pênc salan li Kurdaxê agir û jehra reş dibarî, agirê cehennemê li dar bû. Mal û çiya, zevî û zozan dişewitîn, dar û daristan dihatin birîn û talan kirin. Ne em li êşa kesan şad dibin, li êşa cîran û xelkan şad û kêfxweş dibin, nexêr, na. Lê tenê bira ew bizanibin kesên êş û elem gihandine dilên me, bira bizanibin êşên zaroka çawa ne, qêrînên zaroka çawa ne. Ku êşa dayik û bavên Kurdan, bapîrên wan çawa dihate berî vê salekê, çawa qêrekirina wan bû berê xwe da min wek min got hebûn û nebûnê. Bila bizanibin ku êşa malwêrankirinê, êşa malwêrankirina mirovan çawa ye, çiqasî zehmet û giran e. Bi êşa me jî bihesin. Ev erdheja han dersek e ji ziyanê, dersek e di dîrokê de ji bo mirov ji hovîtiya xwe dûr keve û bi ber ve mirovatiyê û însaniyetê ve were. Bera bizanibin ku hilweşandina mal û avahiyên Kurdan bi êş û elem bû. Pêr Îran û Pal û Agirî bû, doh Helebçe, Kerkûk û Şengal bû, îro jî Cindirês û Efrîn e. Ewqas Kurdan destên biratiyê dirêjî we hemiya kiribû. Lê gava derfet dikeve we, fersend dikeve we, roja duyemîn wîn li îstiyê Kurda siwar dibin û wîn careke din mixabin Kurd dibin qurbanî. Îro me mamoste siyasetmedarê Kurd mamoste Kebîran Hecî Ebdo kire mîvan ji bo ku ji me re rewşa dawî ragihîne li Efrînê çi qewimiye, nirînên wî, hest û helwestên wî ka çawa ne em ê bigirin û ka rewşa dawî û bûyerên dawiyê li Efrînê çi dibe û çi nabe em ê bikin mîvan û xêrhatina wî bikin. Ê doktor êvar baş, serê te sax be, serê me hemiya sax be, serê gelê Kurd sax be, serê Kurdaxiyan sax be, bi xêr hatina te dikin. Gotina destpêkê ez ê bidim te. Belê serê me tev de û serê Kurdaxiya sax be. Dilovaniya Xwedê li hemû wê kesnê ku jiyana xwe ji dest dane, bila serê malbatên wan û serê tevaya miletê Kurd û xelkê Sûriyeyê ser û ber ê ku hemû kesên ku mirovên wan, dostê wan, xizmên wan di vê heja kareseta sedsala 21ê de jiyana xwe ji dest dane hêbe û. Ez tenduristiyeke baş û bilez ji hemû kesên birîndar re dixwazim û hêvîdar im ku miletê me wek çawa li ber hemû bahoz û tofana xwe ragirtî heyanî niha di ber vê tofanê de jî xwe ragire. Belê. Kekê eyne dengê te baş naye nizam ya min jî weye na. Ve çawa? Dengê te ne baş e dengê te qut dibe nizam ya min jî webû ne weye. Deng deng ne baş e. Çawa ye ana deng? Baş. Doktor ev zelzele, ev malwêranî, ev erdheja heyî yanê wek mirovekî siyasetmedar, şaraza di warê têgihîştinê, di warê zanebûnê de, di warê mirovatiyê de, di warê ku însan her car li xwe veger û li felsefeta rexnegiriyê vegere ji ber ku bûyerên wisa şer, ceng, dogişkirin, lêdan, kuştin, herb û şer û cengan fikr û felsefetan ji însan re radimîne, radigihîne. Ev tiştê bûye zelzeleya bûye gelo Wê çi bi xwe re aniye? Ji bilî erdhejiyê, ji bilî wan şehîdan, ji bilî wê kuştinê, ji bilî heme tiştan gelo çi bi xwe re aniye? Wek wek mirovekî ku tu jî çavdêr û û hayîdar li vê meselê, te çawa li vê bûyera zelzelê û erdhezê temaşe kir? Fermo. Belê, vê biryarê ji me re baş da xuyakirin ku ne tenê xurist di vê erdhejê de dijminatiya me kirî, Belê bi ser wan de ji me re dîsa da çespandin ku wê kesên dijminatiya Kurda û Kurdistanê dikin, bi rastî di vê keresetê de jî hîn wê dijminatiya xwe hovtir kirine. Yanî heyanî niha jî dewleta Tirk ku Efrîn û herêmên bakur rojavayê Sûriyeyê di bin destê wê de heyanî niha jî deriyên sînor ve nekirine ji bo alîkariya mirovî derbasî wê herêm nabe çi di rojavayê Kurdistanê de çi jî di bakurê Sûriyê wek Idlibê em bêjin yanî heya niha deriyê xwe venekirine ne ji tîmên Ewropî re, navnetewî re û ne jî ji alîkariya kinc û cil û nan û berg jî derbas wê herêm nabibe. Ya din jî ew opozisyona ku Xwedê giravî navê opozisyona Sûrî hildayî ser navê xwe û nûnertiya Sûriyê dike Xwedê giravî heyanî niha jî nikaniye rexnakê li dewleta Tirk bigire bê çima deriyê li hember hêzên navdewletî digre da ku alîkariya mirovî bike. Ya din ew hêzên nejadperest û nandozên dewleta Tirk û terorîstên ku Efrîn di bin lepê wan de 5 salan dinale, hey di vê erdhejê de jî dibezîn wê avê hene ku kesên Ereb, kesên ku hatine li Efrîn û Cindirêsê cîwar bûne, dibezîn wana rizgar bikin ji bin kavila nediçûn wê avahiyên ku Kurd di bin wan de bûn. Yanî bi rastî hetanî di rizgarkirina qurbaniyên erdhejê de ji nav kavilan cudahî dixistin kesê Kurd û Ereb. Ev aîdî çi ye doktor? Ev aîdî çi ye yanî? Dema aîdiya mêjiyê şofenîstma Ereb û dijminê Kurdan e ku bi rastî ew tunebûna me dixwazin. Ew ne tenê dixwazin me bikujin, ew yanî gavê xuriz jî Kerasetek wiha tîne serê me, naxwazin me ji wê kerasetê rizgar bikin. Ev jî bi rastî li Cindirêsê gelek aşkere bû ku di rojê silev de tenê dibezîn wê avahiyana ku xelkê wan ereb bûn. Belê doktor agahî ji me re hatin ku heya li navçeya Raco ku li wê derê gava treks û bildozer hebana ê xelkê kesên sivîl destê xwe datînan ser wan û dibirin ji bo rizgarkirina yanî em guneh me wisa bêjê lê rastiyeke wisa ereb rizgar dikirin ji bin wan kavil û keviran. Heya hîn nûçeyan din ji wê girantir ji me re hatin doktor. Rizgarkirina mirovan, qêrîna wan ti dibêjê karê we ne karê we ji ber ku hin gelê me, hin kurdê me ji aliyê Bilbilê, ji aliyê Şerra, ji aliyê Raco hatine ber ve Cindirêsê çûne bi dehan, bi sedan ji bo bikaribin alîkariya xelaskirinê bikin. Dibêjin ku wan çeteyan gotî çênabe, ew aîdî me ye divê em tenê rizgar bikin. Xeber çi ye? Dibêje ku Gava jin keçên me têne rizgarkirin yan kesê di bin kavil û keviran de ji bo zêr û gustîl û guhar û tişt miştê wan bibin ê zêrî heya yanî yanî ev êşa me a heyî li ser erdê ku mirin tenê ne bes e wê hîn derbazî xelekeke cerîmeteke mezin dibin. Fermo. Belê wek bi fermo kir yanî nijadperestiya wan û dijyatiya wan ji Kurdan re bi rastî ew kûr kirine û û û û ji ji milyonkî yek jî mirovatî dilê van de nehiştî. Rizgarkirina qurbaniyên erdhejê li vir dibe li bakurê Kanada dibe ya li başûrê Efrîqya dibe ev istibariyake mirovatî ye û ji me giya tê xwestin em wê qurbaniya rizgar bikin. Li Efrîn dibe, li Idlibê dibe, li her derkê dibe. Gavê qêrînek ji bin kavilkê li Cindirêsê ya li Efrîn tê, divê em bibezin wê dengî da ku xwediyê wî dengî ji nav vê kaviliyê rizgar bikin, bê ku em bêjin ke ku ew dengekî kurdî ye ya erebî ye yanî filanî ya elanî ye. Nijadperestiya van bi rastî yanî nema tê qebûlkirin û nema tê pejirandin û bi baweriyê min bi vê kiryarên hana û heyanî niha jî opozisyona siyasî rexnê vê kiryara nekirî bi rastî yanî hêviyên jiyana hevbeş ya di Sûriya pêşerojê de di navbera Kurd û Ereba de bi rastî her diçin tune dikin. Baş e ev çi xiliq dike mamoste li ser zemînê heyî yanî gava tu tu li mirina min Tu tu hewl dide ku tu min ne tenê tune bike, tu li mirina min jî hevalê Ezraîl e. Yanî wê çi xuliq bike di pêşerojê de navbera bi taybet Kurdaxiyan û wan li hundirê Efrînê? Belê baweriyê min ew ne tenê hevalê Ezraîlan e, ew hevalê xerabkirina û tunekirina tiştekî ku navê xwe Sûrî ye. Sûriyê ji Kurd û Ereb û Suryan û Aşûriya peyda dibe. Vana tu yanî wate ji jiyana hevbeş re nehiştî. Ez ê çawa kanim bi yekî re jiyanê di Sûriya pêşerojê de bikim ku ez dizanim xwişka min di bin kavala de bû nedihişt xelkê me rizgar bike ji ber ku dixwestin yeke Idlibî ya ke yeke ji Der'a ne ez dijî wan im ez jî li wir bim min jî ew rizgar bikirana lê divê em tu cudahiyê nexin. Baweriyê min bi vê kiryarê eva pêşeroja Sûriyê tune dikin û Sûriyê hebûna Sûriyê wek çarçeweke siyasî ku Kurd û Ereb û Suryana bi hevdu re bicivîne tune dikin. Yanî dijminê Sûriyê pêşîn ew bixwane. Doktor hin kes li ser medyaya civakî ji Kurdên me nivîsandin bêhtir yanî bi ber ve aliyê ku mirov li ser van xelekên wisa nesekine derbas bike ji ber ku tansiyon û bilindahiya Mirovatiyê muhîm û lazim e di navbera me û ereban de. Eva ya gelo tenê ji Kurdan tê xwestin yan ji wan kesên berpirsiyar jî ku kesê xwedî giravî, kesê xwedî îro li Efrînê dikin yan qaşo di nava Efrînê de dibêjin ku ev herêmên rizgarkirî ne. Wê çawa bibe fermo? Belê bi rastî yanî ev niha yanî birînê me kûr e gerek em ser birînê xwe û çawa em alîkariya xelkê xwe bikin biaxivin. Lê ev nayê wê watê jî ku em vê kiryarên kirêt ji bîr bikin û xwe di ser re bavêjin. Yanî rast e rejîma El Be'es ti wate ji jiyana hevbeş re û nikanîbû ji 1960 ya heyanî niha jî nikanîbû yanî nasnameyeke niştîmanî Sûrî ava bikira ku Kurd û Ereb û Suryan û hemû kes xwe tê de peyda bikin. Lê evê ku niha dixwazin dijminatiya El Esed dikin û nav li xwe kirine opozîsyon bi 170 carî ji Esed xerabtir û ti wate ji jiyana hevbeş re nehiştine. Lê bi tevî hemû wê jî niha roj roja wê yekê ye ku em ne tenê şerê siyasî li hember vana bikin, Şerê wê yekê ye ku bi rastî em li miletê xwe bêhtir xwedî derkevin, çimkî vê kerasetê, vê erdhejê ji me re da xuyakirin, wek ku ji berê de jî dibêjin ti dostê Kurda ji bilî çiya tune ne, ez jî dibêjim ti dostê Kurda ji bilî Kurda tune ye, ji ber wê jî divê em bi kurdîtiya xwe bigirin û pêgir bin û bi bîrdozên kurdayetiyê pêgir bin, destê hevdu bigirin da ku em kanibin bêhtir li xwe li xwe û li hev xwedî derkevin û her wiha li berjewendiyên miletê xwe xwedî derkevin û di rojek wiha reş de em kanibin birîna miletê xwe bi hevdu re derman bikin. Doktor wek çavdêrekî, wek kesekî siyasetmedar ku te te jî tu rewşê dişopîne, gelo kar û xebata terefdarên siyasî, aliyên siyasî, layanên siyasî û medyaya civakî û civaka me a sivîl her wiha civaka me ya medyayî jî yanê gelo li gorî bûyerê bû, li gorî nirînên te, li gorî ev hedesa hanî bûye ev giranî û xwîna heyî bû yan gerek ji vê baştir û xweştir ba gelo? Bi baweriya min. Yanî rast e li derna me dî jî û gelek xelk xwest alîkariyê bike yan bibe alîkariyê bi komî ser hev bike. Yanî hin çalakiyên li vir yan li wir bûne û hîn jî dibin û ji niha de ez vir li ser vê sekoyê li ser Rewşen TV dixwazim spasiya wan hemû kesa bikim, hemû wan dezgeha bikim ku bi rengekî ji renga xwestine alîkariya qurbaniyên erdhezê li Efrînê û nemaze jî li bajarê Cindirêsê bikin. Destê wan sax bin. Û Xwedê wan ji me re bêle û hêvîdar im kar ji vê xurttir bin. Lê eger em werin li ser astaka kurdî û vê xişm û bêtara hatî serê Efrînê bînin, bi rastî karê bîye li hember wê gelekî biçûk e. Yanî nemaze jî hetanî niha partiyên me yê siyasî wek tê xwestin li derd û êşê qurbaniyan û birîndarên erdhejê li Efrînê derneketine. Eger yanî bi rastî bixwestana li wê yekê xwedî derkevin, tenê kanîbana partiyên me yê kurdî bihatana cem hevdu bi hevdu bişêr û ka em kanin ji bo Efrînê çi bikin. Yanî ne şerm e heyanê niha me nebîstî ku civatek çêbû partiyê kurdî werin cem hevdu li Rojavayê Kurdistanê bi hevdu bişêrin. Gelo em kanin bi hevdu re ji bo Efrîn çi bikin ya çi nekin. Yanî bi got bi baweriyê min ew civatek bûyê rengî bila ti encam jî nedaba lê bi kêmanî wê hêviyek bi me re çêkira ku bi rastî em xemxwarê miletê xwe ne. Mixabin heyanî niha nehatî kirin. Hin firt û virt li wir yan li wir hatine avêtin jî tenê ji bo xwebilindkirinê û xweberzkirinê û Doktor yanî yanî tenê civîn yan jî gerek ziyareta miriyên xwe kiribana. Ziyareta kesên kuştiyên xwe kiribana, ziyareta wek te got va xişm û bêtara heyî şewitandin û malherifandin û kuştin û lêdan û her tiştê dibi ku gerek ziyareta Cindirêsê kiribana. Tevî tiştê hene ji ber tu sînor neman ji bilî vê yanê yanî sînorên mirovahiyê hatin herifandin. Gerek îro tevgera kurdî bi miarada xwe, bi rikberiya xwe, bi hebûna xwe, bi kesên îro li ser erdê û li paş erdê û li paş keleman gerek gişe haziriya xwe kiriba, bi şandeke giran derbazî Efrînê bibane. Ev xwesteka şaraa Efrînê ye. Belê bêguman gavê ez divêm civatek daxwaza min ne civat e yanî ez divêm bi kêmanî yanî tiştek nekirin bes ew kiribane yanî wek em dizanin yanî hin nûnerê Encûmena Niştîmanî ya li Sûriyê Di nav îtîlafê de çûn Efrînê û wêneyên xwe li nav zeviyê di me kişandin bê ku destûrê ji min û yan ji te ya ji xwediyê wê zeviyê belkî ya min be ya te be jî bixwazin ku em kanin wêneyekê li nav zeviyê we bigirin. Çûn ji bo ku yanî destûrdayînekê bidin îtîlafê û vê çeteyên ku Efrîn dagir kirine ku wele va kurd jî hatine wê devera qaşo rizgarkirî. Di rewşa kana de jî bi kêmanî bila wê kesna wane çûne wêne kişandine ya jî kesê li pişt wana ew jî dîsa biçûna wêneyek xwe di ber wê kavilina bikişandina bigotin rewşê me hano ye û bangek ji wir ban cîhanê kirin werin alîkariya me bikin cîhan û werin alîkariya me bikin mirovhezn û mixabin heyanî niha jî bêdeng in û Wa nizam ez ê çi bêjim. Xuyayê xuyayê doktor yanî gotina te muwecehe yan ji hin kesan re yan bêtir em meriv bi nav bike ji ber ne ku gerek însan gotinên rast li devera rast li çateya rast bêje. Yanî îro kesê pê menî, kesê pê haydar, kesê gerek ew kar kiriba ene kesê ye. Îro mesela em bêjin ene kesê li gel muaredê di dîkomentê xwe de, di siyaseta xwe de li gel îtîlafê li Riyadê rastî gelek tişt nivîsandin di wê demê de, dema li hevdû kirine û hatiye nivîsandin ew jî dibêjin, ene kesê jî dibêje me li ser heqên Kurdan me li hevdû kiriye, kêt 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 me li hevdû kiriye û em bi hevdû re jî îro van herêman ava dikin û bi hev rê ve dibin. Efrîn jî yek ji wan herêma ye. Yanî derbaznekirina van kesan, nederbazbûna van gel û li benda çi mane? Mirov şewitî, mal herifîn, erd çû, zevî çû, dar şewitîn, texîr demografî çêbû. Yanî rastiya berevaniya van yan rastiya nonertiya van ji gelê Efrînê re çi ye, heya çi dibe rê keko? Ne sedî yek e jî. Evna nûnertiya xelkê Efrînê nakin û baweriya min yanî nûnertiya daxwaz û berjewendiya miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanê ser û ber nakin. Ê ku bêje ez berjewendiyê miletê Kurd diparêzim û ez dixwazim nûnertiyê miletê Kurd bim, divê li êş û derdê miletê Kurd xwedî derkeve. Li Dêrîkê dibe, li Qamişlo dibe, Serêkaniyê, Dirbêsiyê, Kobanê, Girê Spî. Di gundê di Minbicê û Babê û heta Efrîn û Ezaz heta Efrîn û Şiyê û û Reco hene. Lê rastî ne rastî berovajî vê ye. Yanî nimînakê ez bêjim gava DAIŞ ketî Şengalê û û hêzên pêşmerge xwestine Şingalê rizgar bikin, Kek Mesûd Berezanî serokê herêmê hingî çû sengerê şer li wir konê xwe çadirê xwe vegirt û venegerî heyanî ku Şengal rizgar bû. Ev tê wê wateyê ku ew bi rastî dixwaze nûnertiya vê xelkê bike û berjewendiya vê xelkê biparêze. Ez dixwazim ê ku her kesê ku bêje ez nûnertiya vê xelkê dikim û berjewendiya vê xelkê diparêzim, divê sengerê dixwe û çadirê dixwe û konê dixwe niha li Cindirêsê û Efrînê bana xizmet wê birîndarna bikirana. Eger wê nikanin bi kêmanî bila hawara xwe biguhandana cîhanê. Kek Înayet, heyanî niha jî bi rastî ew hawara ji tevgera me yê siyasî wek tê xwestin nehatî kirin. Telefon virkin û virkin were nava ji me re bişîn belkî em alîkariyekê bişînin. Ji kesê siyasî em civaka sivîl em ê alîkariyê bikin. Wîn wek alî aliyeke siyasî ne û nûnertiya miletê Kurd dixwazin bikin, divê wîn dengê xwe yê siyasî bigihîn qada siyasî navnetewî da ku ji alemê re bêjin heyanî niha jî cîhan tev Ewropa jî û Amerîka jî divê em nikan herin wê herêmna rejîm me nêle. Rê rastî ne ew e, ne ez ber vedêriya rejîmê dikim. Ev herêm ne di bin destê rejîmê de ne. Efrîn pênc sal in ne rejîm û ne xêrî rejîmê. Tirk û nandozên wê lê hene. Ji ber wê divê em bi dengekî bilind bêjin ku Tirk nahêlin alîkarî here. Eger eger Ewropî û Amerîkî wena bin divê ez ji wan re wan bêjim wek kesiyek yan rêxistineke siyasî divê ez ji wan re bidim fêmkirin sûcdar dewleta Tirk e. Belê. Doktor Wezîrê Derve yê Sûriyê Fêsel Miqdad jî got ku alîkariya mirovî ji aliyê dewletên navnetewî de ewaya ne di bin sîha qanûna Qeyser de ye. Mana xwe li ser heme axa Sûriyeyê gava dewlet bixwazin alîkariyê bikin dikarin bikin û derbas bibin. Belê, bêguman Amerîka aşkere kir ku alîkariya mirovî nakeve bin sîwana Zagona Qeyser lê divê rê tune ne. Yanî niha bi rastî opozisyona Sûriyê tim dixwaze wê rêgirtinê têxe stûya rejîmê. Rast e tiştê li Sûriyê bûye û dibe û ê bibe hemû sûcê rejîmê ye. Lê tiştê îro ku nahêlin alîkariya mirovî bigihîne Efrîn Ne dewleta Sûriyê, ne rejîma Sûriyê. Baş e doktor, yanî yanî îro qêrînên ji hundir cada Efrînê, şera Efrînê te ji Kurdaxê dibêjin ku piştî sê rojan yanî kesê me yî mir mir şehîd çû xwîna xwe çû îro ew laşe û ew term ew kavilên hene em dikarin bi milê xwe bi destê xwe mehekê û du mehan û salekê û du salan bi destê xwe rabikin mala we hemiya ava mana xwe ji me bigerin hinekî yanî ev bangewazî jî heye gava Di roj û sê rojên destpêkê we we nikarîbû alîkariyekî wîn derbas bikin di warê pera de, di warê yanê aliyatên hene amorên ku alîkariyê mirova derînin evane tune bûn û tiştek jî nekirin heya roja siyemîn ENKSê bi taybet jî Partî Demokratîk Kurdistanê Sûriye kongerekî xwe yî ragihandinê li dar xistin, gotin em hewl didin û em hew dixwazin civîna çê bikin û ji gelê xwe re hin betaniye û hin pera bişînin. Yanî evaya ne li gorî boyerê ye. Boyer gelekî ji van mestir e, ji me gişa jî mestir e, lê bi kêmasî gerek ez dilê miletê xwe şad bikim. Fermo. Belê yanî alîkarî bi rastî dîsa ez ê bêjim û dîsa spasî spasiya hemû wê kesna bikim ku alîkarî kirine û li vê Ewropayê yanî bi rastî xelkê me yî Rojavayê Kurdistanê ji dêlîkê de bigir heyanî bi bi Kurdaxa Hemû alîkarî dixwazin bikin û kirine û li pir devera jî wek Almanya jî ku te jî hace û min jî hace û li dervayî Almanya jî ku bi rastî gelek hûl tiji cil û berg û betane û derbîne da ku me re bişîne. Lê şandina wan îro roj ne hêsan e. Yanî dewleta Tirk heyanî vê kêliyê jî derî ve nekirî. Va îro wê Dezgeha Barzanî ya Xêrxwaziyê bi rê ketî em ê binirin ka wê kanibe derbas Efrîn û Cindirêsê bibe ya nikanibe. Lê heyanî niha tu alîkarî bernedayî. Tiştê ku tek û tenê derbasî Efrînê bûye îro şandeke Îspaniye. Şandeke rizgarkirinî hawarlêhatinê ya Spanî ye ku ji 11 kesa pêk hatî, ew jî yanî bi rastî ez nizim mera bidigirî ya bikene di bin parastin a Cebhet Nesra ku li ser lîsta terora navnetewî ye. Yanî wan xwestî wana biparêzin û bigihînin Cindirêsê. Ne kesê ku li Cindirêsê hikûmdar in wê nandozê Tirkiyê. Doktor, doktor ev zelzele, ev malwêranî gelo ne derseke ji muarada Sûriyê re jî dema dibînin Tirkiyê derî ser wan girtine, alîkariya navnetewî tê derbazî herêmên me nabe, derbazî heya herêmên Idlibê jî nabe. Yanî li ba bilhewa gelek jurnalîst me dîtin bi deng û reng bi kemîrayên xwe digotin heya ana derziyek jî derbaz aliyê me nebûye. Mana xwe ev ders hinekî ji bo muaradê jî muhîm e. Ji ber ku hesabatên dewleta Tirkiyê sibe li gel nîzamê ne, li gel Rûsan e, dixwaze vê muaradê bi ku ve bide, berê ve bi ku de bide û ev muarade wê çi bike di pêşerojê de? Fermo. Keko muarade tiştek li ser xwe nehiştî da ku Tirk hesabê wan bikin û hinkî ji wan fedî bikin û vê derî vekin ya wê derî vekin. 11 sal in Tirk bi vê muaradê dilîze û berê wan dide derê ku ew dixwazin. Ji ber wê jî yanî ev muarade bi baweriyê min ê bi vê erdhejê jî ji xewê şiyar nebe. Ji koletiya xwe şiyar nebe û wele hişekî niştîmanî Sûrî di sêrê keve. Ez ne bawer im mirovê û rêxistinên ku 11 sala nikanî ji wê Pîsîtiya xwe û qirîştiya xwe û koletiya xwe ji dewleta Tirkiyê re şiyar bibe, bi vê erdhejê jî şiyar nabe. Tirkî jî vê yeka baş fehm kirî, loma jî ti hesabî ji wan re nake. Eger kiriba bi kêmanî wê derîk sînor vekira. Bila bi Idlibê re vekira xeyo. Bila bibê hevna Kurd in e nakimê. Meselen yanî wek nimûne. Baş e Doktor li aliyê we me dît li ser medyaya civakî li ser Facebooka we Twittera we me dît we jî bangewaziyek kiriye we xwestiye alîkariyeke madî li gel hin nûnerên civaka sivîl we hewl daye ku alîkariya vî miletî bike. Gelo naveroka hewldanê we çi ne di ku de ye? Tenê di warê mewdanî pera de ye yan derbazî xelekin di dibe ji siyasetê û tiştê wisa em wê nas bikin. Belê bêguman yanî roja pêşî ji erdhejê me wek Efrîn mala me, me daxuyaniyek bi zimanê almanî û îngilîzî şand ji gelek dezgeh û hikûmet û perlemanterên ewropî re da ku pestê li Tirkiyê bikin ji ber ku di kêliya silef de pêşî de me zanî ku 40 pêşê Efrînê ye û Tirk wê kanibe çi bike. Me me daxuyanî şand ji nav wan jî Wezareta Derve ê Almanya, Perlemanterê Almanya, Komîsyona Karê Derve di hundir perleman de me heyanî ji misteşarî yan ji rawêjkariya Almanî re şand. Yanî karekî pîroz hat kirin di warê siyasî de. Di heman demê de ji ber ku em zanin û em baş jî zanin tiştê ku niha em li vir kom dikin û dîsa jî ez ê dibêjim hemû wê komelna û kesên serbixwe ku tişt kom kirine spasiya wan dikim û em ê hewl bidin alîkar bin bi wan re wê tiştî siba du siba Sê siba bi rêkekê peyda bikin derbasî Efrînê bikin lê ew ne bi destê me derbas kirin wek tu jî zanî divê sînor derîkî sînor vebe. Ji ber wê jî me helmetek alîkariya diravî yanî guhandina pera ji bo xelkê me ji bo birîndaran ji bo xwediyê qurbaniyan kesê li pê wê qurbaniya li pê wê şehîdnamayî em alîkarîk biçûk ê diravî bi wan re bikin me dî hêsantirî komkirinê tişta ji ber wê jî me helmetek wî tunî vekir me kontoyek vekir nemaze ji bo wê ji bo wê karî û me daxuyanî jî belav kir da ku xelk zanibe û li ser medya cihanî li ser medya înternetê gidera Facebookê hat belavkirin û heya niha jî ez dibînim ji xwe me duh belav kir hejmara konto ji bo alîkarî heya niha jî wek ez dişopînim. Gelek aliyan hewldanên wisa kirine, pere kom kirine, yanî aliyên wisa civakî xortên me ne, civaka me ya kurdî ye. Yanî amûrên ku derbasbûna pera here Kurdaxê. Ji aliyekî dive dibêjin ku emşat û memşat perê xelkê jî distînin, gava pera derbas dikin. We ev hesab kirî, we di ber çavan re biriye gelo sibe zehmetî hebin gava hûn derbas bikin yan hûn dixwazin di rêya hin dewleta re derbas bikin, çawa ye? Me dayî pêşê xwe em vê perena di zûtirîn dem de bigihîn û derê û awayê wê dirvê çawa em pêgînin riya wê bi baweriyê min ne hewcî niha em ew bikin wek tu jî fermo dikî û min jî bîstî ku hin pere çûne û derê yanî ji. bi xelkê re xwe dikin hevpar yanî ser dua digire destê dibê ev ji bo alîkariyê hatî divê tu nîvê medî nîvê bi xwe re bibî yanî. Em me ha ji vê tiştî heye û em ê hewl bidin ku kanibin di zûtirîn dem de bê ku xelk di di pestek wiha kefe alîkariya wan bikin yanî. Lê wê bi çi rê be baweriyê min em ê wê xemê bêrin wê demê. Baş e. Doktor li gorî zerarê tu dibêje ku yanî di pêşerojê de çi tê xwestin ku ev gel, ev miletê me careke din ser nigê xwe bisekine ji ber ku ev birîna hanî germ, birîna me hîn qeşa nehatî qeşakirin, nehatî girtin. Birîna koçberiyê, birîna texîr demografî, birîna nevegeriyê, birîna zarok kuştin û lêdan û îtîqal û nîvê miletê me laşê wî li deverekê ye, li aliyekê ye, li aliyê dijî li Kurdaxê ne. Yanî ev ne tenê çareserkirina siyasî ez dixwazim bizanibim, ez dixwazim di warê civakî de gelo ev civaka me wê çawa careke din bi ser hevdû bê wek bênderekê însan bikaribe alîkariya civakî, rewşenbîrî, hunerî, edebî, çandî yanî van tiştan hewl bide ku civakê bîne ser hev di careke de. Tişt li ber destê te heye fermo. Belê bi xwe yanî ev tiştê ku Tirk û Nandozê wê li Efrîn dikin erdhejeke kulturî, erdnîgarî, demografî yanî erdhejeke pênc sal in li Efrîn tê kirin da ku wê di rewşê dîrokî û civakî û zimanî û her tişkî de ji hevdeh hilweşîne wek çawa vê erdhejê yanî ziyan gandî xuristê. Tirk û nandozên wê pênc sal in vê karî dikin. Ji ber wê jî yanî baweriyê min barê me giran e û riyal pêşê me dûr e divê em ji bo wê yekê kar bikin ku kanibin gotareke siyasî, çandî, rewşenbîrî ava bikin ku vê xelkê xwe dîsa bînin ser hevdu û dîsa wê civaka kurdî bêlin ku bêhna civaka kurdî, efrînî, kurdaxî ji wê civatê were. Ev jî ne di karê rokê di diya siya û ne jî karê filan partiyê yan elan partiyê yan dezgeha civaka sivîl e. Ev îstibariya hemû kesa ye, çi partiyên siyasî dibin, çi komele û saziyên civaka sivîl dibin, çi jî kesayetiyên rewşenbîrî û serbixwe û her kesê ku xwe dibîne kurd û berketiyê kurd e, divê em ji gotareke siyasî wiha re kar bikin. Lê ji vê hemû tiştî pirtir, ez hêvîdar im ku vê erdheja, vê karesata ku hatî serê me, serê xelkê me li Efrînê, bibe sedemek yek ku em ji pir tiştê ku me ji hevdi bi dûr dixe bi dûr kevin, destê xwe bidin hevdi û kanibin dengê xelkê xwe bigihînin cîhanê navnetewî, ji ber ku niha çiqo em kanibin alîkariya diravî û cila û berga bişînin ji Efrînê derdê Efrîn nebûye. Ji sisiya yek ji avahiyên Cindirêsê li erdê ye kavil bûye keke eynet. Yanî hêza me wek Kurd zû zû tune eva dewlet in dixwaze ku vê tiştî ji nû ve ava bikin. Tu dibêjî em ê dest bidin hev û dengê xwe rabikin. Eva ya deriyekî di vedike ji nîqaşê re gelo yanî gava wisa be mana xwe gerek ez li gel birê xwe, li gel cîranê xwe, li gel kesê wek min nafikire ez hinekî danûstanê û têkildariyê bikim. Yanî mînakeke berz heye li ber çava heye. Îdara zatî tu bike neke îro li ser erdê kar û barekî xwe dike. Yanî bi kontrola devereke mezin ji axa Sûrî dike. Heya beyaneke ji Amerîkana li Qaîdet El Îdîd a Amerîkana derketiye Qesedê bi nav dike dibêje ku evana dostên pêşerojê ne û evana ji bo aramkirina herêmê bi me re ne dost ne. Yanî rastiyekê li ser erdê xulq kirine û peyda kirine. Em pê re yan em ne pê re. Li gorî gotina te ana te anî ziman te ku em li gel hevdu bidin bistînin. Îdara zatî jî şand ya dixwestiye şandekê ji alîkariyê ji tişta bişîne van deverên kavildar, van deverên hatine herifandin, hatine erdhejkirin, ev tiştê bûye. Gelo yanî muarada Sûrî çima redê dike, çima refda van dike? Yan jî heya Kurd gerek bi çi nirînê, bi çi çavî lê binirin? Em li ber hebûn û nebûnê ne, em li ber miriyan e. Kê destê alîkariyê dirêjî me kir, gerek em bêjin mala te ava. Fermo. Belê. Belê gimera siyasetê bike û berketiyê miletê xwe be bi baweriyê min divê rewşê hana de tu alîkariyê me re red neke û hemû alîkariyê ji kê dibe bila be bipejirîne û spasiya wan jî bike. Yanî pir cara dewletên erebî xem kerasetê wana çêbîne Îsraîl jî alîkarî kirî. Siba li Îsraîlê jî. Erdhejek çêbe pir dewletê erebî û misliman wê alîkariya wê jî bikin. Ev di irfê navnewletî de wiha ye yanî alîkariya mirovî çênabe tu bi siyasetê û bi ecendeyên siyasî ve girêdayî. Madem rêveberiya xweser helwesta me li ser wê çi dibe bila bibe, alîkarî şandî û gandî sînorê Herêmê dixwe bi opozisyonê re ango bi nandozên Tirkiyê re, baweriyê min eger bi rastî me re berketiyê miletê xwe be dibê sînor derî jê re vekiribana. Naxwazin dirûşmeyên îdara zatî li ser bin, bila bêjin xew fermo îşaretê xwe rakin, ev îşaret li vir qedexe wek nimûne yanî. Lê çê nabe me re bê ez alîkariyê qebûl nakim, ji wê şermtir Serokê wê dezgehê ku nav lê hatî kirin hikûmeta demkî ya Sûriyê hîn dibêje em vê qebûl nakin ji ber ku Rêveberiya Xweser dixwaze sûretê xwe bi xwedî derketina li birînê xelkê baş bike. Sûretê wê çiqa xerab be ji ê te sed carî çêtir e. Ji ê te û îtîlaf Yani yani musteed e ku alîkariyê ji Cebhet el-Nusra ji DAIŞ'ê qebûl bike. Û nikare ji kesên ku ne wek wî difikirin qebûl bike. Belê doktor. Doktor baş e em yanî dixwazim bêhtir ji te bibîsim ku civaka me ya sivîl a kurdî li derve Me dît kar û barê wanî dibê li ser medyaya civakî heya li şari'ê xwepêşandan hatin lidarxistin, wê derkevin, sibe şev û şevînê werin lidarxistin bo alîkariya Efrînê. Tu nabînê ku rola civakê hinekî bêhtir berz bûye ji rola siyasetê bêhtir di nava civaka me de? Evaya nîşana çi ye gel? Belê yanî ev ev tiştekî xuristî yanî bi rastî tim di kerasete de jî tê bîra te Helepçe bû der bû gavê tiştê wergî dibin xelk yanî wek barûdê dipeqe û ê kara bike û li xwedî xwe derkefe lê berdêl yanî alternatîva karê siyasî jî tune divê rast e em rexnê li li aliyên siyasî dikin lê alternatîva tevgera siyasî jî tune ye. Yanî divê em hêviyê din ku di karê hana de ew rêveberî û pêşengiya me bike. Ê tiştê rastî niha em dibînin berovajî bûye. Yanî tim xelk li pê dayî pêş tevgera me yê siyasî. Vêca hêvî û umidiyê me ew in ku ev tişta bihata guhartin. Mixabin xuya ye wextek dirêj ji siyasetmedar û tevgerên me re lazim e, pêwîst e da ku Kanibin rola xwe wek pêşengê milet bilîzin yan jî neketine hîn negihîştine wê sewiyê ku wê rola pêşengiriyê bilîzin. Baş e. Banga te ji wek yekî kurdaxî, wek yekî çavdêr, wek yekî hayîdar ji bûyeran, banga te ji muaredê re çi ye, ji îtîlafê re çi ye, ji enekesê re çi ye, ji îdara zatî re çi ye û ji rejîm û Tirkiyê re çi ye? Em dixwazin bi gişteyî helwesta te derbara vê de ji ber ku dixwazin tercema şer'a Kurdaxê were kirin fermo. Belê yanî banga min ji xelkê Kurdaxê re ew e li hundir welêt dibin li dervayî welêt dibin di vê pênc salina bi rastî rastiyek pêş me kir ku divê em li xwe xwedî derkefin Divê Efrînî bi xwe kanibin nûnertiyake xwe çêkin, ew nûnertiya nûnertiya xelkê Efrîn di hemû wara de bike, çi ê alîkariyê mirovî dibe, çi civaka sivîl dibe, çi di rewşê siyasî de dibe. Efrîn bi hewcî nûnertiyeke di hemû waran de. Ev yek. Banga me ji Îtîlafê re ew e ku bes e ji vê koletiyê xwe xelas bibin. Yanî piştî erê pir dereng e jî lê bila vê erdheja hinkî mêjiyê we jî bihejîne ji vê koletiya xwe ji Tirkiyê re xwe xelas bikin û hin û hin û vegerin kanibin berjewendiyê xelkê Sûriyê ser û ber bi gotareke siyasî Sûrî kanibin wîn kar bikin. Ji dewleta Tirkiyê re banga min ew e ku derd û belê te gelek in. Hilbijartinê te nîzik bûne, dev ji dijminatiyê beqere û vegere siyaseta ku rêzdar Davutoglu digot sifir mişkile bi cînaran re. Erdogan hîşt sifir cîran bê mişkile. Fe vegerin wê siyasetê bilind bikin û hewl bidin ku wîn ti mişkile bi cîrana re nehêlin. Ji tevgera me yê siyasî re û serê wan jî ENKS e, banga min ew e em berjewendiyê miletê me li ku be divê em li wir bin. Encûmena Niştîmanî ya Kurd ku gava çêbiye û dirûşmeya. Mafê çarnûsî ji Rojavayê Kurdistanê re bilind kirî, bi sedhezaran xelk derket kolana gotin ev encûmena nûnertiya me dike, em hêvîdar in ku vê erdheja wan jî bi xwe hişyar bike û bibîne ku ciyê xwe ne di nav wê rikeberiya erûbewî û îslamewî de ye. Ciyê xwe di nav miletê Kurd de, berjewendiya miletê Kurd li ku be divê enkese jî li wir be. Hingê tenê hingê wê enkese bigihîne asta ku berî 5-6 sal e, asta ku gava ne ava biye ê bigihîne wê astê. Eger ne weha be mixabin enkese bervî tunebûnê dere navike laşakî bê can ê bimîne. Banga min ji tevgera xweser re jî yanî ev ji 2017 hetanî niha te vê herêmnê kurdî tu dibê ev rêva dibe. Banga min ew e nasnama xwe bide destnîşankirin gelo ku tu îdarak kurdî yan tu îdarak ne kurdî. Eger tu îdara bi kurdî cihê me ne li Tebqa û Reqa û Dêrozorê ye cihê me li Rojavayê Kurdistanê ye bila wê îdare bike. Îdarekirina Rojavayê Kurdistanê Efrîn jî jê çûye û serê Kaniyê jê çûye, yanî herêmên din ê Rojavayê Kurdistanê de di nav Rojhilatî Ferê de bi rastî kêmanî kin, yanî çi di warê erdnîgarî de çi di warê nifûsê xelkê de Kurd li wir dibînin eqeliya ku wir jî ez fêm dikim ew îdara bûye tunebîna tiştekî navê xwe Kurd û Kurdistan. Te bila nasnama xwe destnîşan bike eger îdara Kurdî ye Em giş kanibin destê xwe bidin hevdu li ser bingehek tenê ku em berjewendiya miletê Kurd li Rojavayê Kurdistanî berî her tiştekî din bilind bikin. Rast e em Kurd in û welatê me Kurdistan û em beşek in ji neteweya Kurd lê îro doza me li Rojavayê Kurdistanê ye, her kesê bi wê bawer dike bila nasnameha xwe ya bike û em werin li ser maseyeke siyasî diyalogê bi hev re vebikin da ku Bi rastî nûnertiya xelkê Kurd û Rojavayê Kurdistanê çi ye? Bê ku em xelkê xwe yan welatê xwe Rojavayê Kurdistanê di nav erdnîgariyeke xeyalî de bikin kêm neteweyek yan kêm erdnîgariyek. Belê. Doktor xelkê me ana yanî metirsîdar e û di tirseke mezin de ye. Kesê me yên li herêmê, li gundan yanî çavên wan li me ne, li derve ne, li alîkariyê ne. Banga te ji bo Hundirê welat kesên me dayî û ku bapîrên birayên me, xwişkên me ê ku îro li Kurdaxê mane. Bi rastî yanî gelek me gişa telefon xwediyê xwe kirine. Gihane derecakê ku di navbera ruhekî hebûn û nebûnê de mane. Ji van re yanî tiştên acil gelo çi lazim e? Tiştên ruhî, tiştên mirovî, tiştên diravî ev tişt tu çawa dibînî? Yani ez jî matmayî mam, ez nizam çi bêjim. Pêş ku dayik û birayê me ê ku niha li Efrîn li ser gund û zeviyên xwe mane, ji xwe ew taca serê me ne û ez destê wan yek û yek û maç dikim û ê ku plana tunekirina Kurda li Kurdaxê têk birî ew in. Yanî armanc ku Kurd li Kurdaxê nemînin, vêca niha yanî Kurd welew 20% in mane di hinêza vegera wan de û di qurbaniyê wan de. Ji ber wê jî bi rastî ez yek û yek û destê wan û çavê wan hemû wan maç dikim û wîn taca serê me ne û û bila wîn tevî hemû birîndara, tevî hemû êşeka, tevî birçîbûnê, tevî din jî bila tiştek baweriyê we hebe ku hemû keç û zarowê we li vê Ewropayê roj û şev di xema we de ne û ez hêvîdar im di demek nêzîk de em kanibin birînik birînikê ji birînê duwayê kûr kanibin derman bikin û zarokê te ti carî te ji bîr nakin. Rast e derdê we giran e û em nikanin hemû ew bikin lê bawer bikin tiştê min îro ji sê rûne el pêş çavê xwe dibînim ku ne tenê Efrînî hemû Kurd ji dîrîkê de bigir heta ew ê çawa alîkariyê din hevdi û çawa Yanî keft leftik heye bi rastî dêle mera bi kurdetiya xwe niha serbilind dibe û hinkî derdê mera ku bibe yanî me her keskî malbetik wenda kirî her keskî ji me bi kêmanî yek ji malbeta wan şehîd çûye yan dostkî wî şehîd çûye ê min ji xwe ji malbetê min bi deha çûne yanî Lê gavê me re dibîne Kurd çawa li hevdu xweyî derdikefin hinkî êşekê me re kû dibe. Fêca bila hêviyê we jî xwişkin û biran û li hundir welêt bilind bin û dawiya tariyê timî ronî ye û em hêvîdar in ku ev tariya dawiyê be û roja dawiya birînê diwe û kulê diwe, roja azadiyê, roja vegera me hemû bo çiyayê Kurmênc bila pişî vê tariyê be. Malî ava Doktor. Careke din serê we jî sax be, serê me sax be, serê Kurdaxiyan, serê Kurd û Kurdistanê sax be. Mala te jî ava gelekî spas ji bo vê banga han, ji bo van hestê ku te jî dane. Bi hêviya wê yekê ne ku bi rastî em yanî Kêm û kasiyê xwe bidin aliyekî, îro em li ber hebûn û nebûnê ne. Qêrîna Kurdexiyan tenê kafî ye, bes e ku em ber hevdû bên, zehmet e. Van tenaqudatên xwe, van kêşeyên ku me ji hevdû dûr dixînin em bidin aliyekî, nema ji vir û pê ve hicet û behaneyên neberhevhatinê hene. Bi texmîna min jî ev e. Spasiya te dikim Doktor Malî Ava. Gelek spas, gelek spas. Belê temaşevanên hêja em spasiya Doktor Siyasetmedar Kemîran Hacî Ebdo dikin ku îro bi me re bû li ser rewşa dawî li hundirê Kurdaxê axivî ku tiştê dibijî ana nûçe jî yanê hêdî hêdî ji me re tên û îro bi roj jî hatibûn ku dibêjin ew çeteyên ku îro Efrînê bi rê ve dibin çi alîkarî derbas dibe destê xwe datînin ser. Tiştekî dî jî bera dost û hevalê me nas bikin ku erebên di malên Kurda de bi cih û war ku li gundên Kurdan malên Kurda biribûn bi cih bûbûn di di hundirê hewş û malên Kurdan de îro çûne li Cindirêsê kon vegirtine ji bo gava alîkariyên navnetewî hatin ji bo alîkariya bidin wan. Yanî ev nandoz, ev çete, ev muarada heyî ku Efrînê kontrol dike, haya wê jî ji vê yekê heye, ew erebên nandoz ê li ser milk û mewdanên malên me îro diçin kona vedigirin li ber sînor û deriyên kavilkirî bêhtir jî li derdora Cindirêsê ji bo alîkariyên navnetewî hatin hema yekser pere bin, mal bin, mewal bin, çi bi wê jî ji xwe re werbigire. Yanî tiştekî wisa mixabin rastiyeke wisa li Kurdaxê peyda dibe. Ta rojên din, ta helwest û gotarên din em bi hewcedarî yekîtiyeke netewî ne berhevhatinekê de Kurdax dinale, Kurdax banga xwe ji we hemiya re dişîne. Kurdax tê çavê we, serê we sax be, serê gelê Kurd sax be. Mala we ava.